Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê me mêvandariya mamosta Nûrî Birîm û endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriya kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî berî Ehmed Şekî stûdyoyê. Careke dî tekez dikim bi xêr hatinê ku te serdaneke serdana welatên Ewropa kiribû bi xêr hatî di hemû halete de. Spas. Mamosta ev tiştê ku niha li Îranê çêdibe yanî rijêmeke ku serperiştiya Ango destê wê û hejmûna wê di gelek welatan de heye mîna Sûriye, Yemen, Lubnan, Iraq. Ev ê ku niha li Îranê çi dibe çi ye? Gelo plan jê re hatiye danîn, tişteke ji nîşkê ve hatiye kirin? Weke be carê berê eger heye ku dîsa xwepêşandan demeke dirêjtir berdewam bikin û werine serkutkirin, careke dî rewş li Îranê aram bibe? Çi rê çi ye? Spas dikim bo pirsê te û bi xêratinê te û bi rastî yanî ez fetrakî derketim dervayî Kurdistanê hindek rewşa tunduristî bû elhamdulillah niha baş e. Bi nisbet tiştê ku li Îranê dibî. Yanî bi rastî yanî rast e 43 roj in xwepêşandan dibin û li hemû wîlayata û li hemû parêzgeha dibin. Belam rejîma Îranê Rejîmek 43 sal in hatî avakirin. Di va 43 sala de ji heftê sala heftê niha û heta roja îro şoreşa îslamî û nizanim çi heta 1979 heta 2022 Îranê ne ku rejîmek Tehranê tenê hukm dikê ava kirî. Ne. Belê. Rejîmek împaratoriyek çêbûye Rojhilata Navîn. Mirov dikare bêje Ertno Împaratorî yanî yanî di salid 80 de Amerîka ji ber Îranê û Hizbullaha Îranê li Lubnanê revî. Îranê Amerîka ji Iraqê derxist. Yani împaratorî Îran ne Tehran tenê ye. Tehran bişkî hema. Şam neşkî, rejîma Şamê neşkî îro 11 12 sal ber xwe didê ji ber ku Îran pişta wî bû. Îran Tehran e, Bexdad e, Dîmeşq e, Beyrût e, San'a e û heta li Sîna xelaya Hizbullah hene. Û heta li Behrên hene. Heta yanî Hîlal Şîî durust kirî. Ne ku Hîlal Şîî, behrek Şîî durust kirî. Eva yanî nabê erê meselen ev xwepêşandanê dibê bi rastî zexmek wan heye û xwîn tê rêtin û li pêş çavê cîhanê qeme çê dibê, xelk tê kuştin û 43 roj in ber xwe didin li Tehranê, li Kurdistanê, li Bilûcistanê. Lê belê ew ê dî jî rejîmeke 43 sal yanî 43 roj 43 sala hatî avakirin û ezmûn heye û tecrûbe heye tecrûbe jî di ku da di qeme di kuştinê xelkê da yanî îdam li ku mayî li xêrî wir hema yek tiştekî bikê îdam dibê yanî ma ma yanî bi rastî yanî ê min ez ne ku mirov ne bêhêvî ye ez dibêjim eger Eger ev ber ev ev xwepêşandana berdewam kin, ji vê bêtir berdewam kin, yanî ji 43 roja bibin 43 meh, yanî yek. Du, eger fakterê nêvdewletî, yanî eger Amerîka û Îsraîl û nizanim çi, eger nekevin mufewedatin dir û rejîm, yanî bû du du. Sê eger dewletê cîran ew jî Muhît Erebî Sinnî, Siûdiyê û Tirkiye û nizanim çi ew jî ev eger yarmetî nekin ev rejîma narûxê. Înca eger ev rejîma ji va wertê bi şek şêweyekî serkeftî bi se derkevê, bi şêweyekî serkeftî wê herkî herê dest û lepê xwe li Rojhilata Navîn Em ê bên mamosta Nûrî li vê derê dixwazim destpêkê egera rûxandinê me ser biaxivin. Bandor wê bi çi rengî be ser Rojhilata Navîn yanî cîyo em bêjin nexşereya cîyosiyasî wê bi çi rengî lê werê welatên Kendava Erebî bi taybetî ev xwenîşandanê ku çêdibin Îranê yanî piştevaniyeke baş jê re dikin bi taybetî ji aliyê Siûdiyê ve. Ne min got, min got sê fakter sereke hene. Yek xwepêşandan berdewam, du komilgeha nêvdewletî, sê komilgeha erebî û îqlîmî û Tirkiye û nizanim çi. Vana heta niha bi şêweyekî muxcir temaşe dikin. Yanî erê erê wellahî Televîzyona Siûdiyê û El Hedes û El Erebiyê rojane behsa xwepêşandana dikin. Axir ew li ku serf dibe, li kijan bengî ye. Îran xelkê dikuje. Yê min wek siyasetmedarek ez dibînim. Yanî rejîma Îranê wê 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 kanibê û kanîbû kanîbû ji destpêkê de ev muzaheratna qemeh kirana. Eceb hez dikê ew jî wek çawa rejîma Esed şanî alemê da ino opozisyona min opozisyonek tîror e û îrhabî ye û deka deka heta re'ya mujtema dewlî nêrîna komilgeha nêvdewletî hemû rejîma Esed gorî yanî yanî berê 120 dewlet îtîraf bi îtîlaf û bi opozisyonê dikirin rejîmê xîlalê va fetrê ino ya axî opozisyonê min ne opozisyonek dî yanî ne bedîlikî dîmoqratî ye eceb Îran şanî xelkê meselan îro îro ragihandina Îranê û dûnî û pêr ev heftê teqrîben terkîz dike ino ya axî ne ne mesele xwepêşandan û ne dîmoqratiyê û ne heq mafê jina û ne mafê mêra ye tiştê ku dibe înfîsaliyê Kurd û înfîsaliyê Bilûcistan û înfîsaliyê Ereb. Yanî dest bi belavkirinê îtîhamata. Ava tevî wê tevî Kurda Xwedê alayê Kurdistanê jî Kurd dibêjin tiştekî em şoreşek demokratî dikin. Biloc dibêjin em şoreşek. He ew çi dike? Demek destekî derekî Îran hez dike bêje destekî derekî ketî nav Îranê Opozisyonê min xwe firotî alemê, opozisyonê Îranê a û li mewcê siwar dibê û dixwazê xelkê dijî min rakê û Îrana min parçe kê. Baş mamosta Nûrî li vê dirê her îro fermandarekî pasdarên Îranê hem gef û hem name bi çi rengî tê xwendin gotiye ji xwenîşandera re îro dawîn roj e ji we re ku derkevine ser cadeyan yanî îro şeme dawîn roj e. Ji ber hûn weke ew weke te amaje pê kir destekên welatên derve bi taybetî Amerîka piştî wê nake yanî ew bi xwe wê zanî çawa teserufê bikin weke ku niha wî ragihandî îro dawîn roja ev çi şirove jê re tê kirin ji ber fermandarekî bazarên Îranê ye ku Îranê deselatdar ya Zanê zanê qurbanû ne min got min got mebestek Îranê heye wextê heta niha qeme nekirî. Îran ez hez dikim ji temaşena temaşevana re bêjim Îran dewletek Xwedî îmkaniyat e, mezin e. Yanî îmkaniyatê xwe û îqtîsadî û der ne nabê me re bi çavê. Ha ha. Û û Amerîka derfet dayiyê çekê çekê otomî jî çêbike. Yanî eva jî tiştek e. Û hîn di herba dijî Saddam de Rûsî û Sûrî û Ukranî Kûrî, Kûriyayê Bakur sewarîx davêtin Saddam. Yanî ev ev dewlet, ev ev rejîma qem'î, ev rejîmê qem'î ne bi wa ne bi wa hesanî. Yanî bi qenaetê min bê, qenaetê min bê ji destpêkê de jî beryara wan ew e ku qemek in. Xelkê çavê xelkê bitirsînin û yanê çinkê kesî bi xelkê Îranê re yarmetî nekirî heta niha. İsraîl tersîm hudûd bi Îranê re behr nîvî behra Lubnanê birî. Yanî Îranê behr deng derya derya spî didê. Baş yanê qesdê min muqayedatin bi Îranê re paşperda dibin. Yanî Îran kanê beşikî ji deryayê Lubnanê bide Îsraîl, kanê li filan derê Amerîka, kanê Tirkiye razî bikî, kanê Siûdî. Yanî rejîmek û tiştê ku dihêlê mirov ne bêhêvî bimînê. Ne ne wextê zarfê dewlî were gorîn here. Bes rejîmek eger here yanî axir qel'e yanî qel'a herî dawî Ya Şîa, hukmê Şîa ew e. Yanî hesab ke dewlê li Ebasiyê dişkê. Wextê Tehran bişkê, rejîma Îslamî li Tehranê birûxê, yanî rejîma Şîî, yanî çi Şîa li dinyayê hene wê werin berxwedanê bikin, wê werin dîfaa va rejîmî bikin. Ew qenaetek li ba wan heye, demek axir qel'a ji qîla hukmê Şîî Tehran e. Wek çawa li cem Elewiyê Sûriyê, bina Elewiyê Sûriyê çawa dîfa kirin ber Beşar Esed va. Axir qel'a ji qîla el hukm el Elewî bû. Îca bezîn û û û her malekê çend şehîd dan. Îca ev jî yanî me ez dibêjim Şîa ê li Afganistanê û ê li Pakistanê û ê li Erebistanê û ê nizanim çi hemû wê temaşe kin. No eva Quds el Eqdas e. Eva Tehran e. Eva dawî qel'a ji qîla'ê hukmê Şîa ye. Ne maqûl e bi wa şeklî bi wa sihûlê. Lê tiştekî mustehîl tune. Baş li vê derê. Eger eger xwepêşan berdewam bin û eger Emrîkan Emrîkan weke caranekê weke caranekê xwedî derkeve. Gorî nerîna te Îran naruxê, rijêm naruxê. Baş. Em ê bên li ser bandora ku neruxê. Ne ne îro naruxê. Egerên niha de pêşveçûnên niha de weke te da xuyakirin bi eger e. Lê bêhtir egera ku naruxê di dema niha de. Yanî. Baş. Bandora vê neruxandinê li ser deverê bi giştî wê çi bê bidî? Hevkêş wê çi rengî lê were? Wê bi nerîna min bê dersik te'l bê, wê wê neynokê xwe yê dirêj bibin, wê derkevê wek serkeftî, wê wê ze'berata zêde bikê Rojhilata Navîn, wê tedexulatê xwe zêde bikê. Wê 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 xelas kes li pêşê naskinê. Ev jî ev jî lazim e û ji destpêkê de jî tevgera siyasî ya Kurdistana Rojhilat ew agahiya dayî Sultanê Dunyayê Amerîka. Ê kaka hedik ji vê re werê diye. Baş e Lubnan bir, Îran bir, Lubnan bir û Iraq bir û Hûsî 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 dijî Siûdiyê yanî aniha Siûdiyê memleketik e û paytexta Erebê Sunne ye. Paytexta Erebê Sunne ye. Û ew qas îmkaniyat û patrol û neft û û çavê Amerîka bi para kûr kirine. Siûdiyê 10 sal in di bin rehmê Hûsiya de ye. Ba Amerîka nikane tiştekî bike. Yanî tiştin hene, muadelatin hene ji serê ji serê xelkê Rojhilata Navîn meztir in. Ji ber wê em nexapin. Erê çel û erê çel û di sê roj in ev xwepêşandana dest pê dikin, belam ev rejîma jî çel û di sê sal in di împaratorîk ji unif, împaratorîk ji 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 yanî dewletek emnî ava kirî. Niha tu di Sûriye her metarê Lubnanê de yî, Beyrûtê. Fîşê te li ba Hizbullah lê dikevê, ne hikûmetê Libnanê ebeden. Fîşê te li ba yanî yanî Îran li Beyrûtê kontrol dike, Îran li Dîmeşq kontrol dike, li Bexdadê, li, li San'a. Tehran ne Tehraneke, bûye pênc şeş Tehran. Eger bi ser kevê wê bibe deh Tehran. Wê bibin deh Tehran. Ev gotinê te hemamana Îranê ew rejêma ha li ser hevkêşa Sûrî, pêşveçûnên Sûrî wê çi bandorê bike? Eger eger rejîma Îranê nemînê, rejîma Esed jî namînê û rejîma Hizbullah jî namînê û Hûsî jî namîne. Yani ew hesabat in yani ne. Çünkü kê hiştî rejîma Esed bimînê? Hizbullah û Fatimiyûn in û Zeynebiyûn in û ez hez nakim navin din bêjin bêjin meselen Deşta Cezîrê û Efrîn û giştik telîf û teslîmî PKK kirin. Yani ecendatê Îranê hiştine Beşar Esed li ser hukum bimîne. Ecendatê Îranê. Wate niha ji Beşar Esed naruxê. Tu ji ber ku te da xuyakirina Îran naruxê. Heta Îran bi hêz e, Hûsî naruxin, Hizbullah naruxê, PKK naruxê, gelek naruxin. Gelek spas ji bo mamoste Nûrî Birîmo, endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu me re bûyî. Gelek spas mamoste.